Yûnis Muhemed wênegirekî dokumentrî yê Kurd ku ji Herêma Kurdistanê hatiye Washington û ji Kongresa Amerîka li avahiya Rayburn pêşangeheka wêneyên xwe pêşkêşî xelkê Amerîka kir. Ev wêneye çawa hatine girtin û mebesta vê pêşangehê çi ye? Yûnis dibêjet. Hema seretayê DAIŞ hatiye menteqa me ez ez li cebha bûme hemî yanî heta roja axir li gel pêşmerge li hemî cebha. Û piştengî berdewam bûme vêca wekû fotografî berdewam bûme ew keyset ku li Kurdistan girîng e û Min pê baş bû ku serşûl ke min serşûl kiriye. Min dest pê kir projeya Open Wound ku projeyeke ser pêşmergeyê me yê birîndar şerê DAIŞ û rastî min diviya bête bînîn yanî hemî dinyayê bibînin. Vêca her derfetekî ku çê bibîtin mesela eger pêşanga ba do ez apply kem eger mesela award ba do apply kem her tiştekê. Yûnis dawa li hemî wênegirên Kurd dikit da ku pitir bala xwe bidine li ser babetên civakê û komelayetiyê. Vêca ne wekû nesîhet, wekû dawekariya min ev e ku mecmûeyek jî terkîz bikene ser babetên komelayetî, nav komelga û dokumenta jiyana xelkê bikin. Dawekariya min ev e ku zêdetir şêwazeke dokumentarî berê xwe bikene Kurdistan, berê xwe bikene Kurd, berê xwe bikene ew kêşeyê ku me yê heye li Kurdistan da wan berceste bibîtin. Tu zanî ez nûke jî şêm biçim resmê Çiyayê Helgurd jî bigirim. 10 salê dî jî ez şêm bet bes ew karesat ya ew ehdaset ku nav komelgayê rû didetin. Eger kes nebîtin nûke dokument bikin destê me çêtin. Û Yûnis hêvîdar e ku wênên wî bigihine hemî cîhanê. Ji avahiya Rayburn li Washington DC Bêrîvan Yûsifî.